به مشاره دکل برز جمعه ایشتن جگیر سروکی پارتیا پاشاروشه یا احمد داود اوغلو لترکیه که لانقره گلمه و گوتوبیش بکن بزن بین نرینا پاشاروشه پارتیا پاشاروشه درباره هەڵبژاردنên پێشوەختیە و داوی جڤینا ماسەیە شەش ئالی کوبریارە پشتی چەند ڕۆژێکدن بڕێبە بشیتن بەرە جمعە ێوار باش تو بخێراتی ji بۆ کوردستان 24 ئەگەرێ هەڵبژاردنên پێشوەخت ئەگەر ڕۆ بدەتن پارتیا پاشەڕۆژێ ئامادەیە ji بۆ هەڵبژاردنان Evet, Gelecek Partisi Partiya me ji xwe neha derbasî qonaxa prosê hilbijartinê bûye û hemû hevalên me li meydana ji wek ku sibê hilbijartin were kirin kar dikin. Em ev sê salin partiya me hatiye damezrandin neha em bo hilbijartinê amade ne. Ji ber vê yekê hikûmet eger biryara hilbijartina pêşwext bigire egerek heye hilbijartinekî pêşwext were encamdan û em jî amade ne. Baş e. Çima divan rojên dawiyê da, divan mehên dawiyê da desthilat daxwaza yani hez diketin hilbijartin beriya wexit werin li darxistin mîna MHP xwe MHP bejdar e di hukûmranî û desthelata Tirkiyeyê da. AK Parti û Birêz Erdogan dema biryar dan ku biçin sistema serokkomarî û hevpeymaniyek bi MHP re durust kirin êdî mafên mirovan û mafên bingehîn dan aliyekî êdî dadgeh nîne dadwerî nemanin êdî hemû dadgeh fermana xwe ji desthilatê digirin rewşa aboriyê pir xirab e û ji damezrandina komarê heta niha ew qas hejarî bilind nebûye. 15-16 sal ku AK Parti gavên duwarê erênî da avêtin duwarê mafê mirovan da avêtin hevpeymaniya bi MHP re eva hemî ji nav birin. Di warê Kurdan da gavên ku hatin avêtin gavên ku duwarê mafê mirovan da hatin avêtin bi hevpeymaniya MHP û AK Parti hemû têk çûn û êdî rewşekî nebaş li pêş me ye. Ji xwe MHP qeyyûmek bi AK Partiyê daniye êdî gotinên Erdogan li ser AK Parti derbas nabe herî zêde bandora Devlet Bahçeli li ser. Baş berê cuma di Tirkiyeyê dihan partî hene çima ev çendîn sala Erdogan bi MHP ra hevpeymaniyê durust diketin yani qazanca Erdogan ji hevpeymaniya digel MHP di çi daye? Yani aslında bakarsanız ya rastî ev e sistema serokkomarî li ser pêncî ko yek e. Birêz Erdogan jî dibîne ku nikare sedî pêncî deng bigire mixabin xwe mehtacê partiyek ku sedî şeş hev deng werdigire xwe mehtacê partiyekî wiha kiriye ji ber ku ew ku ew sistem anî Birêz Erdogan bû lê niha ew neçarmaya ji Birêz Erdoganin. Niha gotin em dijî koalîsyonê ne hevpeymanê lê niha li desthilatê koalîsyon heye ew jî AK Parti û MHP û Partiya Yekîtiya Mezin û Doğu Perinçekê niha çar partî desthilatê birêve dibin. Dema ku AK Parti bi MHP re hevpeymanî durust kir nakokî durust kir em jî damezrînerên AK Partiyê bû piştî vê hevpeymaniyê em ji wan dûr ketin ji ber ku mafên mirov hatin binpêkirin û niha hemû dengderên AK Partî jî ji vê hevpeymaniyê nerazî ne. Zor baş e. Tişta ku
لباکور کردستان لترکیه اجدر وی ترکیه کو خلق مرق دکه بزان به نامزد سرک کمارتیه یه ماسه شش آلی چما هیانها ماسه نکاریه نامزد خو اشکرا بکد یان جی نامزد کی دیاری بکد گلو ده جوینا پنج مهی کو ویل جمعه بیتن جم پارتیا پاشا روژه بیتن نامزد به وره دیاری کرن اگر وره دیاری کرن کیه؟ Şimdi biz altılı masa ام وک ماسه شش آلی ام دخوازن وها بره کبن همبری مروف سیستما تاکه کسی اردوغان ام ناخوازن تاکه کسی کی دی درخن برانبری وی دینشونو پرس gerek amazın eve sistema take kesiyem. Nabe keseki desalatı parlamentoyu be velat bu havayı breve bebe. Jiber ve şeş partiyen cuda hatın ba hev o xwestin ku sistema serokomari bidawi bikin o derbasi sistema parlamenteri bibin. Naha deh mehen civinan dikin o gelo kija yasa be derxistin eğer yek kez sistemi breve nebe de ev sistem çawa be لسر ve nikaş hatın kirin henek pivan hatın danin o buraya giştira hatın ragihandın naha be mevandariya partiya paşa roje de civineki vere kirin de ve civine de hammi biryar veren girtin yekem care ku masaya şeş ali namzeti masaya şaş ali de kibe de maliser masaya vere gotu beş kirin eğer ki mazine de masaya namzeti masaya şaş ali vere aşkara kirin pişti deh civinan hatta naha mijara namzeti nahatiya rojave yekem car deve civine da nave namzet de were gotu beşkirin u her şaş parti be hevre biryar bidin. Bas te nave namzedî negote min ve diyare heşta rêk neketîne. Em ê li bendeyên bizanin wê namzed kî bîtin berez cum'a îçen cêgirê serokê Partiya Paşa Rojê ya Tirkiyeyê. Li vê derê navê namzed giring nine. Aya giring ew e ku ji sistema serokkomarî em ê çawa derbasî sistema parlamentoyu bibin her şeş serok de namzet xwe diyar bikin. Berez cuma îçen cêgirê serokê Partiya Paşa Rojê ya Tirkiye parlamenterê berê AK Parti ji Enqereyê gelma bûyî gelekî spas.